Sîtêrên avê û kolana bîran dîmenên rojane ne ku li bajarê Hesekê têne dîtin. Peydakirina avê jî karê sereke ye ji xelkên bajêr re. Ev taxa Salihiyê ye. Li kolanên taxê cîran rojane li hev kom dibin û behsa buhaya kirîna avê û zehmetiya bidestxistina wê dikin. Ku her hefteyî û ji ber tunebûna avê ew neçar dibin bi 15,000 lêre avê bikirin. Bi Xwedê yanî gelek derbe em xwe naşon ji ber avê. Wellahî îro nihaka emalên cem e zarokin dişixulin nihaka ava me nî ku em têxin şûşa tune ye. Ê kam çilo bikin yanî ava ku piçkî cemidî bî tu zan havînê nema tê vexwarin ille ava cemidî bê. E. Her çend roja av tê? Ê bi Xwedê neşter bêjin berê sê roja didan me. Kirin pênc, kirin şeş, wê roja hanê kirin şeş roja hefta. Sitê xizanê avê bermîla pêş bermîl ji me re dihesibînin bi siye û nîva bi çara û na îca ne bes wilo jî gelek cara wê ev xwediyê sitê re ji me re bînin ino ava tehl ava tehl ji me re tînin bê ava şêrîn e ava nefaş e ya ava şemokayî bîkûn derewa li me dikin ava tehlê piştî çû ma em ne wî nas nakin dagirt ava tehlê yanî isbu'a çû ji cîranê me re dagirt ji bînayê tê gişî re dagirt piştî çû nas kir ava wî tehl e. Her heftê carekê û bi tenê çend demjimêran av li Hesekê peyda dibe. Her wiha li hin taxan mîna taxa Daheyê û Telaa av bi mehan peyda nabe. Lewma hejmarek mezin ji xelkê berê xwe didin kolana bîran. Desteya avê di rêveberiya xweser de dide zanîn ku ew avê bê pere li ser malan belav dikin û her mal pênc bermîl digihêje wan. Lê ji ber hejmara kêmiya sîtêran ew nikarin avê li tevaya malan belav bikin. Her malekî pênc bermîlên avê têra wan dike. Ji ber ev tenê li deverê digere. Ew deverên ku sahrîjên mezin nikarin derbas bibin, bêhtir ji 15 tenkeran li cem me hene li ser komînan belav dibin. Ew jî li ser xelkê belav dike li tevahiya taxan. Vê taxê temam dikin, paşê diçine taxên din ku av nagihe wan. Tunebûna avê pirsgirêkeke kevn e li bajarê Hesekê ku her sê rojan carekê av digihîşt welatiyan. Lê piştî dagirkirina bajarê Serê Kaniyê û ji ber rawestandina kar li navenda Elok ji hêla grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê û artêşa Tirkiyê ve krîza avê mezintir bûye. Ji ber tinebûna avê li bajarê Hesekê ku her heftî bi tenê carekê av li bajêr peyda dibe, xelkên bajêr berê xwe didin kolana bîran. Ji bo kolana yek bîrî zêdeyî 500,000 lêreyên Sûrî pêwîst dike. Kesê ku karînên wî jî tune be, ev çareserî bi dest wî nakeve. Lava Es'ed, Kurdistan 24, bajarê Hesekê.